Hebûna Kurdên Êzîdî li Rojavayê Kurdistanê di metirsiyeke pir mezin de ye. Beşeke ji Êzîdiyan ku bi navê Çêlka tên naskirin, li Rojavayê Kurdistanê û Şengalê bi cî dibin, wek vê demê di salê de cejna xwe ya bi navê Cejna Batizmî pîroz dikin. Cejna Batizmî ser dirêjahiya heft rojan dirêj dike. Roja hefteyan navê wê Roja Sersalê ye. Êzîdiyên Kerîma Cezîrê li Girê Xatûnkê li başûrê Tirbespiyê li hev kom dibûn û cejna hev pîroz dikirin. Lê niha gundê Gir Xatûnkê zikakê wê vala ne û piraniya xaniyên gund bûne kavil. Û hemû li cem he digihane hev. A niha tu carin tu dihatî te nikarîbû li va zikakan li va dera ji zaroka tenê bimeşî. Ê aniha dê herêm nav gund kevê xerabe ye belkî pê deh zarok ji xwe hey nînin. Ew hey kêmî deh zaroka ye û bawer bike du xort jî nîne ez bêqey xortek di gunde ye. Em evê dîm hemû evê şev deketîne. Êrîşa DAIŞ'ê ser Şengal û Rojavayê Kurdistanê bû sedema koçberbûna Êzîdiyan. Li Rojavayê Kurdistanê bi sedan malbat ber bi Ewropa ve koçber bûn û bi taybet ber bi Elmanya ve. Sed mal hebû. Xwedê çûn herekî çûn Kezanê çûn hin çûn Elman hin çû Kurdistanê hin çûn hawlo çûn devera. Bi Xwedê em narin. Em biçûna kes berî me neçû. Zarokê me hemî çûna bi Xwedê em narin. Ev der xweştir ji hemî devera ye ji me re. Em narin Elman. Û em ê li vê derê xeriqîne ji xwe re tiştik nine û hemdile ji Xwedê ya peka ji me re sax bê bi Xwedê em xeriqîne û xweş e hemdile ji Xwedê. Tevî koçberiyê hin mirov mane û ew dibêjin ku heta dawî jî axa xwe bernadin. Dawûd yek ji wan kesan e ku ew birayê xwe çek hilgirtine û şer dikin li dijî DAIŞ'ê, tevî ku çend caran ew birîndar bûye. Em heşt bira ne. Em heşt bira ne. Yê piçûk ne tê bê ew emrê wî ez bêjim duwanzdeh sal ne mê diye 24 saeta tiving li milê me ye. Ev babê me ve jî em li şer de ne. Ez bi xwe birîndar bûm. Babê min birîndar bû, birê min birîndar bû, birê mî di birîndar bû. Û elhemdulillah ji Xwedê û em tirka axa xwe nadin jî. Virginia mamosteya zarokan e li gundê Girxatonkê. Dibêje ew li kêleka xwendinê zarokan fêrî mabûnê dike û çawa mirov bi xaka xwe ve were girêdan û koçber nebe. Ez mamosta zimanê kurdî me, mamosta gundê Dilxadûnkê me. 15 şagirtê min in. Ez zaroka fêrî zimanê dayikê dikim û ya herî muhim em di perwerdeyê de zaroka fêr dikin çawa dev ji xaka welatê xwe bernedin. Gundê Tilxatûnkê mîna bi dehan gundên Êzîdiyan li Rojavayê Kurdistanê ye. Bi taybet li herêma Serê Kaniyê ku bi hezarên welatiyên Êzîdî gundên xwe berdan û koçber bûn. Piştî êrîşên komên tundraw di wê demê de di sala 2013 an de. Mînaka herî zelal gundê Esediyê û Çafa ye ku ev her du gund bi temamî niha ji Êzîdiyên xwe vala ye. Ev der gundê Tirxatûnkê ye. Di cejna Pîrê Alî de li vê derê der Yezîdiyên herêma Cezîrê li vir kom dibûn û cejn û şahiya xwe li dar dixistin û wê demê bi hezara bûn. Niha di îroj roja dawî ji wê cejnê kolanê vî gundî vala ne û tenê kavil mane. Zana Omer Dengê Emerîka, Girê Tilxatûnkê, herêma Tirbespiyê.